Silav bînerê têja ev dema û hemî demê te şad bin pêxweşhalîn careka dî geştine fêk bo pêşkêşkirina xelekekanî ji bernamê ekonomî, bernamê aborî ya ku şêweyê heftiyane li kanalê Badînan Sat û her wisa li radyoya Dengê Behdînan li Duhokê dê te pêşkêşkirin. Bînerê têja godarên berêz li dirêje pêdan babetê me li sebaret diyardeya spîkirneveya pareyê ku Mawê van teqrîben 5 xeleke em anku 5 pişkit cuda cuda me terxan kiribûn bo behskirina vî babetî anku tawana spîkirneveya pareyê ya ku ev roke bûye diyardeyeka cîhanî. Me ferî dîtiye bi heqîqet ku li pişka dawiyê de piştî ku me behsê karîgeriyet vê diyardeyê kirî û her wisa hindek jimare û hindek data û îhsaatêt alemî yê cîhanî me danane berçav. Me ferî dîtiye ku pişka dawiyê terxan kên bo babetê di hewl û yasayê di binbirkirina tawana spîkirneveya pareyê çi li ser astê nîvdewletî yan li ser astê navxweyî ku ev ker Iraqê û Herêma Kurdistanê. Aya li ser astê cîhanî çi hewl û pêkol û çi rêkeftin, çi yasa hene, çi protokol hene bo nehêlana vê diyardeyê yan ku kêmkirina asewarê di vê diyardeyê li ser astê cîhanê. Bêguman xwişk û birayên hêja ev diyardeye wekû li xelekê borî de me amajeka têr û tesel me pê kir ew jî li karîgeriyê wê aborî û li her wisa ew data û îhsaatê ku ev rûke belave bîn li ser vê diyardeyê û her wisa serçawe û jêderê ku parê heram an ku parekê ne şer'î bi dest ve tê ku ew jêderê ne meşrû kî jêderin. Me teqrîben me behsê hemî jêdera kir bi kurtî û me tefasîl tefasîlê wê yanî wekû bi şêweyekê data û beyanata me dane diyarkirin û hindek reqemê alemî û hindek îhsaatê cîhanî me dane diyarkirin ku aye ev diyardeye çawa teşe nebûye, çawa geşe kiriye ser mistewayê dinyayê, ser mistewayê alemî. Bi taybetî ku hindek jêder girêdayîne mesela gendeliya siyasî ve ya ku li heremê siyasî dest pê diket ji berpirsên siyasî, hikûmî û her wisa bertîlxwarin û mixederat û û madên bêhûşker wate mixederat û her wisa jêderê parêt heram li karêt bazirganîkirin mirova bazirganiya sexte, leşfiroşî, tîcareta sîlahî ev hemî xwişk û birayên hêja dibine serçawe û jêderê heram bo bi destveynana parey û piştengî spîkirneveya parey. Dîsanê melxelekekê me behsê wan qonaxa kiriyet ku ev qonaxê spîkirneveya parey tê radborît. Wate sê qonaxê serekî. Yekem tişt teb'an qonaxa yekê ye dê reqem hîsabek bo hête danan û ew kesên û ew layenêt ku hewla wê yekê diden ku parey spî bikin teb'an bo yekem car dê hewla wê yekê kin dê çawa reqem hîsabekî vekin li banqeka cîhanî û bo wê çendê li welatekê bikarin vî pareyê pêxine diger û pêxine sîstema banqî de. Dîv de teb'an dê belavekin ser komeleka îstîsmarata û komeleka kar û çalakiyên cûracûrê di aborî û li qonaxa sê teb'an dê bîte qonaxa lêkdanê û demcê. Dûma yekê kesek nizanît aye ev e parê helam e an parê helal e. Yanî parê helal û heram teb'an dê têkelî yek bît li ser mistewayê îqtîsadiyê alemî. Ku ev e ev rûke bûye diyardeyeka gelek gelek metirs û gefê li hindek aboriyê di welatan ken û her wisa li berova jî vê yekê jî bît mecmueka welata mistefîd bin jî vê emeliyê çunke ew zanin parekî heram e jê derê di heram têt lê bi wê çendê ku karîgeriyeka pozatîv kiriye ser aboriyê wan çavpoşiyê li van jê derê di heram dikin yê ku ev rûke peyda bîn ser mistewayê dinyayê. Xwişk û birayên hêja em dê amajê bi komeleka protokol û rêkeftinamê cîhanî keyn ka çawa van rêkeftinama behsê prosa spîkirneveya parê kiriye. Taban yekem rêkeftin heker em sehkênê rêkeftineke ku digonê rêkeftina Vienna anku protokola Vienna. Protokola Vienna li sala 1988 yekem protokol bî di vî biyavî de bû bi heramkirin û û bi tawanzanîna tawana spîkirneveya parey anku prosêt spîkirneveya parey. Ew jî pêgirî pêkirina wan welata bû tawanyasîna vê prosê. Bi taybetî taban li salê 88 û li dîv de jî teqrîben. Bara pitir taban ev tawanêt munezem û yê trêxistî wextê ta nekirine bi rêka mafyayê siyasî, mafyayê eskerî, ew mafyayê medenî yê di nav wan welata de hey ku girêdayîne bi kayê aborî û projeyên aborî yên wan welatan ve û têkelî heye di navbera çendîn welatan de ev aborî ye. Li vêrê de xwişk û birayên hêja protokola Viyana gelek tekîd li ser tîcareta mixaderata kir li ser misteweyê alemî çunke teqrîben li wî demî digotin 70 sedê ji tawanê spîkirneveya pareyê bi rêka mixaderata û rêka madê bêhûşker diçine nav sîstemeka banqî de li hemî welatan. Li vê protokola Vienna yekem pêngav bû taban destpêka wan pêngava bû ku îcmaeka duwelî çêket bi rêka komkirina komeleka zora welatan bo wê çendê di çawa şên hevkariyeka nîvdewletî çêkend bo dîvçûn û algorkirina pêzanînan û anku tebadila me'lûmatî di navbera van welatan de çunke tawanê bazirganîkirin bi madê bêhûşker anku mixaderata ne tawaneke sinorê welatekî bi tenê de dête kirin belku ya sinor bezêne yanî hudûda dibezînît û komeleka welata îhtîmale vegirît û her wisa ev şebeke û torê mafyayî yê mixaderata wextê dirust bin mistehîl e ev rûke li welatekî yan çend welateka bi tenê belku ev rûke torê tot belave ne û li hemî qolaçkê dinyayê bi taybetî wan welatê ku tîcareta xwe tê de bi rewaj dibînin hewla wê yekê didin ku bi hemî şikla vî parê heram an ku ew parê spîkirneveya pareyê bi dest vetêt bi her rêkeka hebît daxilî proseya iqtisadî bikin û piştîngî welê bikin ku ew pare têkelî çalakiyê diyêt aborî bibît û şiklekê şiklekê teb'en bête berzekirin û dîvçûna dezgayê emnî û polîsa û û dezgayê şûlejê teb'en ku ku neşên yanî vê şiyanê xwe me'lûmatê xwe bikarin û şiyanê wê çendê de hebît ku serçawe û jêderê wê keşf bikin û aşkira bikin. Ji ber vê yekê teb'en rêkevnama Viyanna yekem pêngave bû anku Şengisê yekane bû ku dîv de derge vekirî bû mecmueka protokola tê dî ku dê amajê pê bikeyn êk li dîfêkê. El protokola duyê teqrîben em şên bêjîn carnama Lîjna Basel e. Lîjna Basel anku Komîta Basel ya ku teb'en navê Komîta Basel e li Swîsra ev komîte ya niyasyar e ser sîstema banqî şûl ket û gelek hewl û pêkolê cîhanî diket bo wê çendê bi rêka sîstema banqî hevkariyeka nêvdewletî çêbiket, ew jî qedexekirina bikarînana sîstema banqî bo proseyê spîkirneveya pareyî. Taban ev jî pêngaveka gelek zehmet e. Çunke çawa evroke bişên yanî piraniya ew karê nûke têne kirin û benî nûke ji tane kirin, hemî bi rêka hîsabatê banqî têne kirin. Aya çawa tu dê şê rêgiriyê lê key ku sîstema banqî, sîstema mesrefî, sîstema binûka navî welatî de anku çarçovê ew sîstema binûka ya cîhanî dê çawa welê kin qedexe bikin, nehêlin ku ev karên spîkirneveya parey bi rêka van sîstema anku sîstema banqî bêne alogorkirin û û bêne tedawilkirin. Teb'an ev jî karekî gelek zehmet e xwişk û birayên hêja çimke bi rastî yanî Lîjna Basel anku Komîta Basel ku ku rêkeftinnamê Basel merûf in ser mistewayê banqî û ser mistewayê darayî û banqî li mistewayê dinyayê evan teb'an zewabitê danayên, qewaidê danayên bo teamulatê darayî, teamulatê malî. Li vê de teb'an em şên bêjîn ev raspardê Komîta Basel ya salên 88 gelek gelek giringtir bûn ji rêkeftinnama Viyana û rêkeftinnama û her rêkeftinaka ku ku li çarçovê tawan yasîna spîkirneveya pareyê hat bîtekirin. Çunke boçî? Çunke sîstema Basel ev e ku mecmueka qewaidê alemî danên û şên dewleta jî milzem kin bi îhtîbar ku ev lîjna Basel li Swîsra ye, şêt karîgeriya xwe hebîtin li ser mistewayê dinyayê û li ser mistewayê alemî ku bişêtin van dewleta pabend ker biket û pêgiriyê pê biket bo wê çendê de hevkariya nîvdewletî bikin. Teb'en hewlê di vê komîtê ev e bûn ku yekem tişt nasnameya wan mamelekara teb'en iktîşaf ket. Yanî kî ne ev ê ku ku vî pareyê dane banka de û sîstemeka banqî û teamuleka banqî pê dikin. Ev e geleka ferel bo yekem car ku vî şêweyê teb'en teamul gel bête kirin di vî sîstemî de. Û her wisa teb'en refizkirina her meblexekê ku dihête sîstema banqî de li dervê seqfê wê qanûnê. Yani îhtîmale seqfeke heye, vê gavê de hîsabeka banqî veket bi navê layenekê, bi navê kompaniyekê, bi navê şexsekê. Eger heddê xwe yê qanûnî borî yanî seqfê wê qanûnî dîv hudûdê dîv rênmayî û raspardê Komîta Basel û raspardên navxweyê her welatekê. Bêguman divêtin teblîga cîhatê emnî bête kirin ku ev meblex e û nasnama xidanê vî meblexî ka kî ye û li kî ve hatiye û çawa daxilî vê banqê bûye û divêtin ev cîhatê peywendîdar pê bêne agehdarkirin. Û her wisa teb'en êkiş raspardê diyê di Komîta Basel ev e bo ku nehu hevkarî hebî di navbera sîstemê di banqî û digel dezgayê di êminahiyê li ser mistewayê dinyayê. Û bêguman teb'en xwişk û birayên hêja mehal e mustehîl e teb'en karek bête kirin karekê cidî bête kirin li ser mistewayê dewletê heger hevkariya dezgayê di emnî nebît bêguman sîstema banqî mehal e û mustehîl e bişêtin bi hewl û pêkolê di xwe bişêtin karîgeriya xwe hebîtin li ser nehêlan û qedexekirin û kêmkirina diyardeya spîkirneveya parey li ser mistewayê dinyayê. Da sekêne rêkevneka dî xwişk û birên hêja ew jî rêkevna Civata Ewropî ye ya sala notê ew dibêjinê Meclis el Ewropî. Ev e teb'en ji layê welatên Ewropî û çendek ji welatên diyê ne endam ve hatiye îmzankirin. Bûyê çendê teb'en tawana yanî spîkirneveya pareyê hate niyasîn yanî hate terîfkirin wekû tawana tawanek yanî wekû cerîmek ser mistewayê dinyayê û fere teb'en divêtin pêrabûnê diyasayî li dijî evend proseyê bête ewkirin li dîf yasayê di navxwî. Yanî her welatekê endam di nava Yeketiya Ewropî de, di nav Komela Ewropî de, di nav Civata Ewropî de û ew dewletên dî jî ew ê hevkariyê dikin û teawunê dikin gel Îtîhad Ewropî û gel Koma Ewropî hemî milzem kirin ku li dîf yasayê di xwe yên navxweyî pêrabûnê di yasayiyê dijwar bikin li hember her mameleka ku guman ser hebît ku spîkirine veya pareyê li dîv de çêbît vêca çi ev pare bi rêka gendeliya siyasî ji layê berpirsa ve hatbîte hîsabkirin li banqê yan bi rêka madên bêhûşker yan reşwe yan muamilatê çekî yê sebeqatê sîlahî yan leşfiroşiyê yan her karekî dî yê ku tête kirin ew parê heram yê ku zerîbê nedete dewletê û bacê nedete dewletê û her wisa wekû bêjin bi şêwekî heram ew pare hat bîte komkirin şêwekî heram bi nahiya dînî teb'an bi şêwekî neqanûnî bi nahiya qewanînê wez'î çikî kareke ke ev pareyê ne meşrû bît bîmena eve ye ku bi rêkê xeletî hatiye komkirin li dîv pênasa vê tawanê ew ku dibêjinê tawana spîkirine ve ya pareyê. Di sekenê êkiş rêkeftinê dî xwişk û binê hêja ew jî rêkevna rêkevna çarê ye teqrîben em şên bêjin grûpa karî ya darayî ya nêvdewletî ew jî ya sala notê vê grûpê teb'în çendîn raportê xwe de teqrîben çendîn rasparde ew kirîne darêştîne teqrîben dibîte 40 rasparde wek çarçovekî giştî bo binberkirina vê tawana spîkirine veya parey ew jî teb'en piştî rêdanê 2001ê heşt rasparê dî jî ser zêdekirin sebaret binberkirina paredarkirina tîrorê anku temwîla karêt îrhabî. Yanî her ev rêkeftin nebûye xwişk û birayê hêja ya ku sala notê hatiye kirin bes sala 2001ê piştî rêdanê yazdehî septemberê û karîgeriyê wê li ser aboriya cîhanî heşt raspardê dî yanî kewate bûne 48 rasparte ku ew heşt raspardê di vê dawiyê eve bondê çawa şên serçawe û jêderê tîrorê hişik kin anku ew dibêjinê hişikkirina mesadirê îrhabê ser mistewayê alemî ew jî teb'an bi rêka sîstemê banqî û bi rêka hevkarî û bi rêka çarçovekî qanûnî û her wisa rolê saziyên darayî zêdebarî geşepêdana hevkariya nêvdewletî ku ev e her sê xale teb'an gelek giring in da ev civata anku grûpa karî ya nêvdewletî el-emel el-malî el-dewlî ew dibêjinê da bişêtin bi rêka vî çarçovê yasayî û muesesatê darayî yê malî û geşepêdana hevkariya nêvdewletî bi rêka van tişta teb'an dê şên van rasparda ser hemî welata bisepînin û hewlê wan ser bigirin bo binbirkirina tawan û û proseyên spîkirina veya parey li ser mistewayê cîhanî. Debçîna rêkevneka dî xwişk û binên hêja ew jî biryara Yeketiya Ewropî ye ya sala 91ê ew jî dibêjinê qerara Îttîhad Ewropî li ser mistewayê Îttîhad Ewropî ew jî qerareke li vê dawiyê hatiye ew kirin. Ev qerara teb'en wekû Îttîhad Ewropî li mifawelgirtin ji serborê diyê rêkevnamê berî nûke ew jî teb'en wekû spîkirneveya pareyê û ew proseyê wê ev tawan hate niyasîn dê rêkevnama Viyanne ya sala 88ê û hîrbînîkirin li kesayetiya mamelekaran anku şexsiyeta wan kesê di mamelê dikin. Gel banqa û parastina tomarê darayî. Ev geleka giring e xwişk û birayên hêja. Çimkî sicilatên malî wextê îhtîfaz pê tête kirin û têne parastin, bêguman me'lûmatêt wê û xirvebûna van me'lûmata dê mifayê gehînte cîhatêt emnî û dezgayêt emnî ku bişên qedexeya tawana spîkirina veya pareyê bikin li ser mistewayê dewletekê yan bi rêka çendîn welata ku hevkar bin ed gel êk ed nav êk proseda ku ew jî dibêjinê Êketiya Ewropî an ku Îtîhada Ewropî. Ku Îtîhada Ewropî jî ya merûf e bi muesesatên xwe yê darayî û muesesatên xwe yê emnî. Ew muesesatên erîq yê ku li dîv sîstemên demokrasiyê hatine avakirin. Taban şên yanî şiyanê di masnê tên bo hûn dê bişên bi rêka van sicilatên malî, bi rêka van ecenda û doseyê ku têne vekirin bo hemî mamelekera, bo hemî wan kesên ku teamulê digel van banka dikin, gel van saziyê darayî dikin. Dişên û dikarin taban bi zêtirîn dem bişin melûmata bi temametî kom bikin li ser hemî wan kesayet ku teamulê dikin. Dîsa yekê ji xalê dî xwişk û birayên hêja wekû hûn dibînin tekîd li ser vê hevkariyê kir di navbera welatên peywendîdar bo serdagirtina anku dest bi serdagirtina belgenamên mamelekara eger pitir bin ji 15,000 yekên diravî yanî 15,000 bo nimûne eger 15,000 mark an frankê fransî an kronê swêdî yan her meselen umleka berî dirustbûna yoroyî eger 15 hezara pitir bin taban divêtin cîhatê emnî cîhatê şolejê agedar bikin dîf rêkevtnama an ku biryara Yeketiya Ewropî ew dibêjinê qerar el Îttîhad el Ewropî ya sala 91ê ya taybet bi tawan nasîna spîkirina veya pareyê an ku xesîl el emwal li ser mistewayê alemî. Heke biçîne rêkevneka dî xwişk û binên hêja ew jî rêkevna biryara rêxirawa nîvdewletî ye bo desteyên kaxezên darayî an ku heyatê ewraqên malî ya sala 92yê. Ev desteye xwişk û birên hêja taban êke ji wan deste an ku wan rêxirawên nîvdewletî yê taybet bi eswaqên malî û ewraqên malî ve ser mistewayê alemî bi taybetî Ewropa. Ew jî li vin rêkevnama xwe de, li dî vê biryara xwe de ew jî hewleka cîhanî ya mezin bû. Çunke bi rastî wekî me berî nû ke amaje pê kir, 90 sedê ev prosêt heke nebijîn 90 jî îhtîmal e 70 sedê wê ve ew prosên spîkirneveya pareyê hemî bi rêka sîstema bankî têne kirin. Yanî bi rêka kirîna pişk û qewala wekî sehma û senedata û û sehm û pişkê van kompanya, van cîhata, van meşerîa. Wextê ev sehm û pişke tedawul pê tête kirin û û piştîngî mesadirê tu bêne aşkirakirin bêguman ev ê dibite destkeftiyek bo wan welata, bo wan rêxirawê ku şiyayne proseyên spîkirina veya parey bibîneve û aşkira bikin. Teb'en ev pêngave bo wê çendê bî ku bişên bi rêka van eswaqên malî bişên jêderên van tawana bizanin ka aye ew layênê ku teamulê dikin digel van tawana van tawana teamulê digel van melefat dikin aye dê li kîş rexî hatîne û çawa karîne çawa şiyan hebûyne ku bişin îxtiraqa van sîstemê darayî bikin ser mistewayê alemî. Ji rêkevneka dî xwişk û birên hêja ew jî rêkevna carnama siyasî ya Neteweyên Êgirtî bûye ya sala 98ê. Yanî ne geleka dîr e. Ew dibêjinê îlan siyasî ya Umem Mittehîde carnama siyasî ya Neteweyên Hevgirtî ku tekîd li ser xurtkirina hewla kiriye bo binbirkirina prosa spîkirneveya parey ji encamê bazirganîkirin madên bêhuşker û her wisa piştgirîkirina hewl û bizavê tevkariya nîvdewletî di biyavê spîkirneveya parey dîsa tekezkirin li ser daxwaznamêt xwe bo welatên ne endam bo derkirina yasayên nehêlana spîkirneveya parey li destpêka sala 2030ê. Yanî ewan li 98ê daxwaz kir ku ew welatên ne endam jî çarçovê Neteweyên Hevgirtî de ew jî mihawlê bikin yasayekî derpêxin heger yasa nebît bo binbirkirina tawana spîkirneveya parey li ser mistewayê daxilî an ku mistewayê navxweyî yê her welatekê ne endam ta ku ev welatên ne endam jî bibine hevkar û hevkar bin di prosa nehêlan û bi tawan zanîna prosa spîkirneveya parey ya ku bi şêwekê berbelav li hemî welatên cîhanê çêbîtin. Da biçîne ser rêkevneka dî xwişk û birayên hêja ew jî rêkevtinama Palermo ye li Îtalya li sala 2000ê merûf e bi îtîfaqiyet Palermo. Vê îtîfaqê teb'en tekîda li ser xaleka gelek giring kirî, ew jî rêkeftinên Netewên Yekgirtî bo binkirina tawanên sinorbezên e. Ew dibêjin ciraîm ebra el-hudûd. Tawanên sinorbezên yanî ebra el-hudûd ew ku ciraîm ebra el-hudûd ew cerîme û tawanên yê di biya vê aborî de teb'en hemî girêdayîne meseleyê spîkirina vê ya parey. Wextê mafya îtalî, wextê bandê tu yê di mafyayî teamulê meselen gel welatekê dikin, Li mafya Ewropî bi şêwekî giştî, gel mafya Emrîkî, gel mafya Asyewî, gel mafya Şerq El Ewsat. Ev mafyaya teb'en şebekat in, hemî tor û şebekat in, hemî di pêkve girêdayî ne û ê ku dinas in wekî mesela qeçaxçiyetiyê li ser mistewayê dinyayê ka çawa evroke mirova hawirde dikin û mirova li vî welatî dibine Ewropa û her wisa li desteyên qeçaxçiyatiyê û desteyên karên qeçax di biyavê sîstema parey de mixederata leşfiroşiyê. Spîkineveya pareyê bi şêwekê giştî, sebeqatê sîlahî, kirîn û firotina sîlahî, karê diyêt ku girêdayê meselên mixedarata ve, ev hemî xwişk û birayên hêja tawanê aboriyê nêvdewletî ne, ne bi tenê ser mistewayê dewletekê bi tenê dêşêt anku mafya taybet bi dewletekê ve. Belku îtîfaqiya Balêrmo gelek gelek xitweka baş bî çunke li vî biyavî de gelek gelek tekez li ser Îtalya dihate kirin ku Hewlê dixwe bêxte diger çikê piraniya mafya Ewropî teqrîben em şên bêjîn Îtalya pişka şêrî hebûye li van tawanêt ku ser mistewê Ewropî dihate kirin. Rêkevna du mayekê ye ku me nevêt gelek amajê hemî rêkevnamê tilawekî bikeyn belku rêkevnama Viyenne ya 2003 ku du mayik rêkevtine em şên bêjîm şêweyekê rêkxistî bo binbirkirina tawanêt spîkirneveya parey ya hatiye niyasînê bi rêkevna Neteweyên Hevgirtî bo binbirkirina gendeliyê anku Îtîfaqiyet el-Umem el-Mittehîde li Mukafehet el-Fesad. Ev rêkevne xwişk û birayên hêja li 2003 ne ji mêjê ye teban. Ev rêkevne dumayiktirîn rêkevne ser mistewayê Neteweyên Hevgirtî Umem Mittehîde hatiye kirin. Ew jî piştevanî kir teban dirêjepêder bû bo hemî rêkevnamên berî nû hatiye kirin. Lê vê rêkevnê em şên bêjîn Wekû bêjin li hewl û bizavê gelek tekezî ser hewl û bizavê tevkariya nîvdewletî anku teawuna nîvdewletî kiriye. Çunke bêyî teawun û hevkariya nîvdewletî ku daymen netewên hevgirtî dakokiyê ser diket pêdagiriyê diket, bêyî hebûna vê hevkariya nîvdewletî mehal e ku ku welatek yan çend welatek bikarin vê tawana spîkirine veya pare ya ku tesîrê li iqtisadê alemî diket û iqtisadê wan welata diket her welatekê diket mistehîl e bişin binbirkin heger hevkariyeka nêvdewletî nebît bo meseleyê di binbirkirina gendeliyê ku nav gendeliyê de ji teb'en qonaxê spîkirina veya pareyê teyîn û proseyê spîkirina veya pareyê ya ku dibêjinê ghesîl emwal. Xwişk û birayên hêja de bêne ser Iraqê teb'en dumayektirîn tişt ka aya li Iraqê çi hewl û pêkol hatîne kirin bo binbirkirina vê yekê. Ekîd em zanîn yasayeke heye bi navê 93 yasaya jimara 93 ya sala 2004ê bezesehkênê aya Ew fakterên bûyîne harîkar bo peydabûna tawanê spîkirneveya pareyê li Iraqê piştî sala 2003 çi bûn? Yanî ew çi çi tişte welê kirî ku ev tawanê di qonaxê ev tawanê di ghesîl el emwal, qonaxê spîkirneveya pareyê li Iraqê geşê bikin û teşenê bikin? Em dê çend hokareka dayne diyarkirin. Lawazbûna rolê dewletê bi hemî dam û dezgehê di xwe ve. Çimkî dewlet teqrîben em şên bêjin wekû ruxsar, wekû rewalet dewlet ma, wekû cewher dewlet nema piştî 2003. Heta noke jî xwişk û birayên hêja, ew hewl û pêkolê dihnekirin bo avakirina dewletê li Iraqê û muesesatê dewletê, bi rastî komeleke astengê di mezin dikevine rêka muesesatbûna vê dewletê ya ku dibêjinê Iraqê û û Herêma Kurdistanê ve jî. Çunke bi rastî yanî yek ji tişt teb'en vêrê mehsûbiyeta siyasî, mihasisa tayîfî, mihasisa siyasî di nav vên prosê de welê kiriye ku ku demokrasiyeteke heqîqî li vî welatî neyête avakirin. Lewra xiyaba dewrê dewletê bi hemî dam û dezgehê xwe ve yekem fakter bûye ku ev zemîne çêkirî bo qonaxê spîkirine veya pareyî. Xaleka dî siyaseta xindiqandina bazarî ew dibêjinê îxraqa iqtisadî. Vê gavê hera iqtisadê Iraqê bîne û Herêma Kurdistanê bîne tu tiştekî nabînî ku bêjî berhemê navxwe ye û berhemekî nîştîmanî ye û tu şanaziyê pê bikeyî bêjî wella me emna xîdayî û emna iqtisadî me ya parastî. Her evroke bazarê te yê xereq bûyî di nav kala û şimekê tirkî û îranî û sînî û Yanî çi ekspayereke li dinyayê, çi mielibatê fasid in, çi sil'eka fasid e li dinyayê ev rike li Iraqê ya kom bûyî li Herêma Kurdistanê, çi tiştekî bêxêr ev rike li van bazara kom bûyî, rêk nahêlaye bi hindê ka berhemê nîştîmanî xurt bibît di biyavê kiştokalî û biyavê sinaî de. Ev e jî teb'en pêngaveke bûyî çendê teb'en ku. Spîkirina veya pareyê tê de çêbît. Bazarê reş, Sûqi sewda, ew dibêjinê black market û belavebûna bazirganiya tiştê qedexekirî û dîr ji çavdêriyê û dîr ji seytara new'î. Ev temen li hudûda hebûye, li sinûra hebûye. Çendîn sedan new'ê kala û şimeka daxilî welatî bin bêy seytara new'î, bêy kontrola new'î, bêy qiyasek bo hebît, bêy seytara bo hebît, bêy çavdêriyek bo hebît. Yanî kewate xwişk û birayên hêja li Iraqê de û Herêma Kurdistanê zemîne peyda bî bo bazarê reş. Wextê tu zemînê peyda kê bo bazarê reş ekîd dê pare daxilî, parekê ne şer'î dê daxilî vê emeliyê bît û dê bîte hokarek ku zemîne xweş bibît bo qonaxê spîkirine veya parey. Dîsa piyadekirina siyaseta bazarê vekirî ya dibêjinê siyaset el bab el meftuh li beramber welatên dinyayê. Ev yekê taban hokarê serekî bûye. Yanî pêl e, çi bêt bila bêt, çi biçît bila biçît. Yanî bazarekî vekirî bi hemî meqayîsê xwe bêyî kontrola new'î hebît, bêyî ku çavdêriyek hebît, bêyî ku evek hebît, ev jî yeke ji xalê giring ku ev rûka seytara ser iqtisadê Iraqê kirî û bûye hokar ku qonaxê spîkirina vê pareyê. Li beramber de teb'en lawaziya kertên beremînanê bo damînkirina kereste û pêtiviyên xelkî taqa întacî geleka zeîf bûye nehêla ku new Ev minafisa ne şerîf ya ku sil'a sînî û îranî û tirkî digel bazara Iraqê diket, nehêlaye berhemê me yê nîştîmanî geşê biket û û ev berhemê daxilî rikaberiyê digel berhemê biyanî biket. Ji ber vê yekê dê berê xwe bikê yanî wek ku bêjin sil'a me û întacê me neşiyaye seyterê ser vê yekê biket. Dîsa nebûna siyasetê aboriyê seqamgîr û tena heta vê gavê siyasetê seqamgîr û yê yê misteqir nebûyne li Iraqê yê wazih yê rûn aşkira. Yanî tiştek nebûye em navê siyaseta iqtisadî li Iraqê û Herêma Kurdistanê. Her tiştekî hatiye kirin berelayî hatiye kirin. Bêyî xota û bêyî plan û bêyî siyasat û bêyî telîmat û micered hema hindek biryar in siyaseta iqtisadî rêve dibin. Hîç tiştekî dîn yanî tiştek niye wekû felsefeka dana ya seqamgîr ku ku ev welat ev ser rê kevît. Lewra xwişk û birayên hêja ew ê di me diyar kirî nûke hemî wan faktera bûn yê ku zemîne xweş kirî bo gendeliya siyasî Li Iraqê û qonax û prosên û peydabûna prosê spîkineveya parey û tawanê iqtisadî nav vî welatî de. Heke sehkeynê jêderê samanên ne meşrû û heram li Iraqê li kêrê tên xwişk û birayên hêja, ew jêderêt heram yê ku parên heram û ne meşrû li Iraqê têt, wekî me li xeleka borî de me behs kirî, çawa tebeqek li ser hisêba vî mujtemeyî hemî dewlemend bûn û bûne tilyardêr û ji hudûdê milyardêriyê jî derkevtin. Yek dizîna banka piştî rîdanê sala 2003 ku rêjeyeka mezin ya spîkirneveya parey pêk tînît. Ya duyê xwişkûbirayêja ew parê destkeftî ji dizîna şînwara û qet'êt eserî û hawerdekirin û firoştina wan li bazarê cîhanî de. Taban wextê talan kirîn ev metahifêt ev mozexanên nîştîmanî li Iraqê, Mîsilê, li Bexda û li cîhatê dî ev jî taban li Iraqê û ji bilî mozexana jî heta cihê şînewarî jî nehatine parastin ji tawanê spîkirneveya parey. Tehrîbkirina neftê û bermakêt wê anku misteqatêt wê, tehrîbkirina amîr û kelopelêt pîşesazî û sextekariya pîşesazî û bazirganî ya ku peyda bûyî li Iraqê û û li herêmê bi sura am sura giştî, bi şêwekî giştî. Ev hemî teb'en qonaxêt wekû bêjin jêderêt samanî ne. Ya çarê bazirganîkirin madên bêhûşker û bertîl wergirtin û gendelî û gendeliya siyasî. Yanî gendeliya kargêrî û siyasî. Ewa ji mesûlê siyasî dest pê diket gendelî, ewa ji heremê hukimraniyê û siyasetê dest pê diket û şûr bîte xarê xwişk û birayên hêja. Ev e ew jêderên yê ku parekê ne şer'î û yê heram li Iraqê bi dest vatî. Lewra Iraqê dîv hewl û pêkolê dixwe, hewl da qanûnekê, yasayekê derbêxît ewa dibêjinê yasaya jimare 93 sala 2004 ê. Ev yasaya xwişk û birayên hêja pêdagirî kirin. Pêdagirî kir li ser çalakiyên neyasayî bo bikarînana dahatên darayî, pabendkirina saziyên darayî bo diyarkirina nasnama mamelekarî li demê vekirina hîsaba banqî û pabendkirina saziyên darayî anku muesesatên malî bo parastina tomarê tomarên taybet bi nasname û tomarên taybet bi hîbînîkirina mameleyan. Teb'en xitweka baş bî wekû qanûn, wekû sazî, qanûna jimare 93 ya 2004 ê. Evel Iraqê ev yasaya hey. Û karî pê dikin teb'en. Bes aya ev yasaya şiyaya heddekê bo vê tawanê di gendeliya siyasî li Iraqê bidanêt? Aya şiyaya ev ev qanûne şiyaya rolê xwe bibînît xelkekê tûşî dadgeha biket? Bît em teb'en em neşên bextê xwe ew keyn yanî heta heddekê şiyay xelkekê daye dadgehê. Wezîr xiyabî yanê hukm kirîn yê revîn, mesûlên mezin Iraqê yê hatine binaskarkirin û tometbarkirin û gelek ji wan hatine girtin. Heker çi nebî teb'en em bêjîn neşiya karê xwe biket. Bes heker em berawird kin gel Herêma Kurdistanê, Herêma Kurdistanê heta nûke yasayek nîne bi navê yasaya binbirkirina tawana spîkirine veya pareyî. Yanî çi yasayê di xesîl emwal û mukafehet xesîl emwal heta vê gavê li Perlemanê Kurdistanê dernekeftîne xwişk û birayên hêja. Yanî kewate heke tu wez'ê xwe miqarene bikî gel Iraqê, wellahî îhtîmala yê Iraqê gelek baştir bît li Herêma Kurdistanê ev bin vê nahiyê ve yanî bi nahiya ew hewlo pêkolêtkirîn bo wekû bêjin bo binbirkirina wekû bêjin tawanê spîkirina veya parey û diziyet iqtisadî yê aborî li ser mistewayê siyasî û ew dizî û tawanê çêdibin ji encamê spîkirina veya parey û gendeliya siyasî. Yanî Iraqê gelek gelek hewl û pêkolê dikirîn her çend e neşiyaye 10 sadê jî cêbecê biket bes her çi nebî di vêrê yasayeke heye yasaya derkeftî û qanûneke heye hewl û pêkolê dixwe dikin dezgeha nezahê û hemû esatê diyet Iraqê her çi nebî hewl û bizavê teyn lê li beramber de li Herêma Kurdistanê ev bizave jî heta vê gavê nehatîne kirin. Bînerê têja, xwişk û birên hêja, em vê çendê dê pişka çarê ji bernamê xwe yê taybet sebaret qonaxê spîkirneveya pareyê anku ew tawana em bêjinê qonaxê wekû bêjin tawana spîkirneveya pareyê em dê dûmayî kînîn. Hêvîdarîn ku em şiyabîn ê pirêka van pênc xelekên êk li dîv êk sebaret vî babetî em şiyabîn pêzanînê mifa bigeyîne hewayên berêz. Ku ev tawane, ev tawane wekû bêjin tawaneka gelek cîhanî ye, tawaneka gelek mezin e û hemû rew û rîşalê tu yê me hemî bo we şirove kirîn. Hêvîdar în ku hewayên hêja mifa jê wergirtibît. Ta xelekeka dî bigehîne fêk bo şirovekirina babetekê dî, dibêjine we bimînin şad û bextewer.